Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana di İslamê de di zaroka de ilkê ku Musulman bûye Hezretî Elî ye. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem wextê kalkî Abdülmuttalib wefat kir, wî teslîmî kurê xwe Ebû Talib kir. Pêxemberê me ji 8 salî heta 25 sala li ba apê xwe ma. Piştre bi diya me Xetîce re zewicî, çû mala diya me Xetîce, vê zemanek hat apê wî Ebû Talib feqîr ket. Pêxemberê me aleyhisselam ji bo alîkariya wî kurê wî Hezretî Elî anî ba xwe. Hê zarok bû Hezretî Elî di terbiya Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem de yetişmiş bû û hîç jî jê neqetiya. Dûvre Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem keça xwe Hezretî Fatima jî daya Hezretî Elî. Yani Hezretî Elî hem zavayê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem e û hem jî Kur'a pêwî ye. Ji Hezretî Elî ji ber ku zaroktiya xwe de li ba pêxember mezin bûbû, ehlaqê İslamê, ehlaqê pêxember di xwe de girtibû. Yani ilkê ku îman pê aniye di zaroka de Hezretî Elî ye. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem wextê ku hicretî Medînê kir, di wê şevê Hezretî Elî xiste nav cihê xwe de got pey min de got hinek însana emanetê xwe danîne ba min, got va emaneta bide wa. Hezretî Elî dibê wellahî xewa got min di nav wî cihî de kir, min ti derî de nekir. Pêxemberê me aleyhisselam zehf qîmet dida Hezretî Elî û Hezretî Elî jî zehf hiş pêxemberê me dikir. Di herba Xendekê de dibê yekî kafir hebû navî wî Emir bû. Dibê hingî zilamekî güçlî bû, quwetlî bû, xwe zehf jê ditirsiya. Dibê bi hespê xwe xendek derbas kir. Vêce meydan û qumişî Musulmana kir, got ê got mêr bê ber were qarşê min, îro em hevdî bibînin. Dibê kes der neket, dibê Hezretî Elî got ya Resulallah got ez ê derkevim. Pêxemberê me aleyhisselam got ya Elî ew emr e, dernekeve. Dibê wextê ku kes derneket, vî emrî dengê xwe bilind kir. Got ka we digot got em bimirin em ê çine cenetê. Ka mêrê we çima keş we naçe cenetê, çima kes dernakevê? Dibê Hezretî Elî got ya Resulallah müsaade bide ez ê derkevim. Pêxemberê me aleyhisselam got ya Elî ew emr e. Dibê dûvra wextê ku dîsa dengê xwe bilind kir got ma mêr di we de tune ne, Hezretî Elî got ya Resulallah got ez ê derkevim. Pêxemberê me got emr e. Got got emr bê kî bê ez ê derkevim ya Resulallah. Ji dibê Pêxemberê me aleyhisselam şûrê xwe Zülfîqar dayê tedî cana televizyona de hûn dibînin serê wê diçiqliye. Hezretî Elî ew şûr ji Pêxemberê me hediye standiye. Pêxemberê me ew şûr hediye dayê de û zirhê wî lê kiriye. Ji dibê Hezretî Elî wextê derketiye Pêxemberê me dua kiriye. Gotiye ya Rabbî apêm Hemza di herba Uhudê de çû, êdî di herba Bedrê de çûn, eqrebayê min kes dora min nemaya, Hezretî Elî tenê maya, ya Rabbî te alîkariyê bidiyê de. Ji dibê wextê ku Hezretî Elî derkete qarşê wî, malum e Hezretî Elî gênc bû, Emir got ma tu kî, ma zilamekî dîtine bû got derkeve qarşê min. Got ez kurê Ebû Talîb im, ez Qureyşî me, Mekkî me. Dibê Emir got wela em bavê te nas dikir, kêfa em zehf jê re dihat. Got ez naxwazim te bikujim, tu vegere bereyekî dî werê. Hezretî Elî got ez dixwazim te bikujim, tu neyarê İslamê yî. Ji dibê wextê got bi hespê xwe kir got bi ser Hezretî Elî de herê, Hezretî Elî gotiye de got got mêr bê tu jî ji hespê xwe were xwar, çunku ez yaya me, ez li erdê me, madem kî tu mêrekî mêrxasî ji hespê xwe were xwarê. Ji dibê Emir ji hesp hatiye xwarê, ji dibê zilamekî hingî quwetlî bû wextê şûrê xwe avêt, Hezretî Elî qalqana xwe da ber, dibê qalqanayî bû du şiq. Heta dibê serê İmam Elî jî birîndar bû, dibê Hezretî Elî şûrê xwe lê xist û wî kuşt. Wextê ku wî kuşt, muşrika gola en zilamê me yê quwetlî hate kuştin, tirs kete ûrê wa de, heta dibê Ebû Sufyan gola divê bazara me de tixêr tune ya. Piştî ku Emr hate kuştin, yanî em ê yenilmîş bin. Û heqeten jî Xwedê Teala bakek bi ser wa de anî û hemî yenilmîş bûn. Vêje Hezretî Elî bi pêxemberê me re ma, piştre Hezretî Ebûbekir bû xelîfe, dûvre Hezretî Umer bû xelîfe, dûvre Hezretî Usman bû xelîfe. Min ji we re zaten anlatmiş kir şehadeta Hezretî Usman. Piştî ku Hezretî Usman şehîd ket, li camiyê xelkê mubayeat bi Hezretî Elî re kir, Hezretî Elî bû xelîfê çara û xelîfê sonê. Vêje Hezretî Elî di xelîfetiya xwe de gelek mucadele kirin. Yanî donema wî zehf siqintilî bû. Xariciya bela xwe nevekir, bi wa re herb kir. Misilman li Basrayê top bûn, ji bo xwîna Hezretî Usman Cemel Weqasî çêbû. Hezretî Muawiye li Şamê dawa xwîna Hezretî Usman kir, Sifîn Sevaşî çêbû. Yanî Hezretî Elî îç qargeşe zehf dîtin. Heta ji ber wa qargeşa payîtexta Medînê bire Kufeyê, çû Îraqê ji bo ku wa fitnê di wê bolgê de bitefênê. Vê ji Hezretî Elî zehf mucadele kir ema însan çiqa qenc be jî wextê der û dora însan xerabe bê zor a. Dibêj Hezretî Elî pirsîn, Goya go çima zemanê Hezretî Ebû Bekir de, zemanê Hezretî Umer de fitne tine bû, yekîtiya misilmana hebû, ti siqintî tine bûn. Ema em hatine donema te, siqintî xilas nabin. Dibe Hezretî Elî gotiye xebera te ya. Gotiye di zemanê Hezretî Ebû Bekir de, Hezretî Umer de ê weke min hebûn. Em li dora wa bûn, Me nedişt go fitne çê bê. Ema di zemanê min de ê weke te hene. Ê weke te hene fitnecî ne. Erê zimanê wa xweş dikê ema îcraeta wa tune ya. Çunku donem ji donema pêxemberê me dirêj bûbû, însan dalmîşî dinyayê bûbûn, sehabîya jî nema çare ji wa re dît. Vêje ji xaricî vanê ku welew kî zehf îbadet dikirin jî ema di dînê xwe de aşirî bûn. Yanî hinek însan hene felsefa îslamê fêm nakin. Vêga jî di nav me de hene. Tê meyzênê reha xwe berda, şerwalek xwe kir û got hûn kafir in. Îslamê nizanê çend ayetê ku ji ber kirine dibê ha va Xwedê di Quranê de halo dibêjê. Ê ti jê re tu dibê va ayeteke dî jî halo dibêjê. Ka te ev ilm xwendiye, te geleneka Îslamê xwendiye, te îcraatê sehabiya te xwendine, te yek ji va nexwendiye hema te çi dît bêje bê wela ha hûn kafir in. Yanî dibê kî bi hukmê Xwedê hukum neke ew însan kafir e. Ewa tu bi hukmê Xwedê hukum nakê dêmekî tu kafir î. Îşte di wê donemê de jî xaricî hebûn. Eynî zîhniyet. Ev zîhniyeta ku vêga ku misilmana kafir dikin û xwe misilman dikin di wê donemê de jî eynî bû. Xariciya digo Hezretî Elî kafir e. Heta dibê carekê Abdullah bîn Xebbab pîreka xwe re diçû cîkî, diçû gundê xwe, dibê xaricî ketine pêşiya wî de, got, Kî gola ez Abdullah bîn Xebbab im. Gola bavê te sehabîkî zehf mezin bû. Dibê xeber dan, dûv re got ka me sorîkê ji te pirsin. Got ma Hezretî Ebûbekir û Hezretî Umer çawa bûn? Gola ji wa qençtir tine bûn. Ê go pekî Hezretî Usman û Hezretî Elî çawa ne? Gola her çar jî jev çêtir in. Go na, go te yanliş cewab da. Go Hezretî Elî kafir e. Go na wala Hezretî Elî ne kafir e. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem gotiye ez Medîne ilmê me û Hezretî Elî jî dêriyê wê ye. Evane eşerê mubeşşere ne, mizgîniya cinetê ji wan re hatiye û eqlê xwe xwariye, zavayê pêxember e, yanî hewqa xizmet ji îslamê re kiriye, çawa hûn dibê kafir e? Dibê piştî ku wilo got, dibê ew şehîd kirin û pîrekayî bi hemle bû, dibê wîrê wê qelaştin, ew zaroka nava wê derxistin. Hewqasî zalim bûn. Ji ev xaricî jî. Êvarî dirabûne şevlimêja, îbadet dikirin. Dibê hingî îbadet dikirin, dibê aniya wa wilo reş dibû. Te dî wilo însan berê weke vêga xalî tune bûn, li ser qûmê diçûne secdê, wê qûmê aniya wa dişewitand. Yanî nasir digirt aniya wa, nigê wa nasir digirtin, hewqasî îbadet dikirin, Quran dixwendin, ema fikrê wa bozik bû, düşünca wa bozik bû. Yanî misilman ji xwe re dixiste neyar, îca va xaricîya jî li Mekkeyê lev gihane hevdî, got di nav topluma Îslamê de sê heb însanê zerarlî hene. Got yek jê Hezretî Elî ye û yek jê Hezretî Muawiye ye û yek jê jî waliyê Misrê Emr bîn As e. Got gereke em va teva bikujin. Dibê qerara xwe standin, vêje dibê gotin got hevdehê Remezanê de di limêja sibehê de em ê li va her sêka suîqastê kin. Çûne Misrê, dibê wê sibehê Emr bin As nexweş bû, wekîlê xwe şiyandibû camiyê, dibê ew kuştin. Dibê Hezretî Muawiye jî li Şamê hate li mêja sibehê, ew jî yaralî olara qurtulmîş bû, tiştek pê nehat. Dibê Hezretî Elî jî derkete li mêja sibehê, heta dibê muezinê wî Bakiriyê de di li mêja sibehê de dibê cara pêşî de nerabû, piçikekî rehesiz bû. Tedî carna hinek însan dibê îçime doxdî. Yanî weke ku Hezretî Elî zanîbû ku wê ê şehîdkirin, di sefera pêşî de nerabû, dibê cara duwa muezinê wî ku Es-selatu xeyru minen newm, ku li mêj ji xewê bi xêrtir e ya Elî. Hezretî Elî cara di duwa rabû, destmêj girt, xwe hazir kir ku derkeve camiyê, wije dibê wextê ji mal derket şi'rek xwend. Go nefsa min go xwe ji mirinê re hazir bike. Mirin pêşiya însan e, gereke daîma yek ji mirinê re hazir bê. Go çunku mirin anîden tê. Mirin carna tê mezinê heyate ji mirinê tune ye, tê bê taq tê mezinê go te rehmet kir. Yanî însan gereke çi bike xwe daîma ji mirinê re hazir bike çunku mirin deqe û saniya wê tune, îro sibey tune, go hat ecel ne kêlîkê diçê pêş ne diçê paş. Ji Hezretî Elî ji xwe re got, go nefsa min go xwe ji mirinê re hazir ke, go çunku tu nêzî mirinê yî, mirin nêzî te ya. Goxtê ku mirin bi ser te de hat, saqin ji mirinê netirse. Çunku her nefs wê vê mirinê tehm kê. Vêje dibê Hezretî Elî wextê ku hate ber dêriyê camiyê, dibê Abdurehman bîn Mulcem dibê şûrê xwe avêt û li stûyê Hezretî Elî ket, wî birîndar kir. Dibê Hezretî Elî got ez sûnd dixwim bi Rebbê Ke'bê, got xilas bûyî ya Elî. Got te kar kir, tu di riya Xwedê de şehîd ketî, însana bi heqsizî te kuşt, te ava şehadetê vexwar, dibê Hezretî Elî birîndar bû, wî anîne malê, dibê qîza wî Ummu Gulsum, pîreka Hezretî Umer, got ev li mêja sibehê got bû kul û derd ji me re. Got min zilamê xwe Hezretî Umer di limêja sibehê de xeyîb kir. Di ser limêjê de mêrê min şehîd kirin. Got vêga bavê min jî çû limêja sibehê, got bavê min jî şehîd kirin. Bavê min jî birîndar kirin. Got artiq limêja sibehê me ditirsênê. Yanî însanekî musulman got herê camiyê Got bezê li meja sibehê kim, tu bînê vêga evqa îmkanê me çêbûne, dev ji camiyê berde em li malê jî li meja sibehê nakin. Hezretî Elî derketiye guherê li mêjê çi dikin wî di riya camiyê de şehîd dikin. Û kî wî şehîd dike? Ê got şev li mêja dike. Ew Ebdurehman bîn Mulcem êvarî dirabû şev li mêja. Ema çi kir? Hezretî Elî di dêriyê camiyê de birîndar kir, şehîd kir. Vêje Hezretî Elî gote zarwê xwe ku vî însanî ku têxine derekê û îşkence zulmê lê nekin, ku heke ez rehet bûm, ku ez ê meyzênim, ez belkî wî efû jî kim, belkî heyfa xwe jî jê lênim. Û wextê ku ez rehmet bikim, Ku wî çaxî win jî ji bedêla min de wî bikujin. Yanî qisasê uygulamiş bikin. Lê tehde û eziyetê lê nekin. Dibê piştî wê deqayê Hezretî Elî hew xeber da. Sadece tiştê ji devê wî derket, digot La îlahe îllallah, la îlahe îllallah, ji xwe sinet e wextê ku mirîkî me têkevê ber wefatê de, em li balê nebê kelîma şehadetê bêne veya kelîma tewhîdê bêne, em li balê rûnin, wilo serê kêlîkê em bê La îlahe îllallah, de ew nexweş jî ew ê ku ber wefatê de ye jî wê La îlahe îllallah tekrar bike ji bo ku son nefesa xwe bi kelîma şehadetê bide. Ve jî Hezretî Elî jî digot La îlahe îllallah Muhammedun Resûlullah La îlahe îllallah Muhammedun Resûlullah dibe bi wî şikilî kelîma şehadetê kelîma tewhîdê anî heta ku ji vê dinyayê bar kir. Vêje gelê musulmana en fitna mezin fitna musulmana ya. De ka meyzênin yekî weke Hezretî Elî ku ji îslamê re hewqasî xizmet kiriya, Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem wî yetiştirmîş kiriya, keça xwe dayê de, eger însanekî neqenc bana keça xwe dayê de. Hezretî Elî zavayê pêxemberê me bû, mizgîniya cinetê jê re hatibû, di sewaşa de teva de di riya îslamê de cîhad kiribû, hewqa xizmeta wî ji îslamê re hebû ema yekî misilman çi kir, bi navê Xwedê wî şehîd kir. Vêga jî gelek însan hene tê mezênê saldirmîşî misilmana kirin. Dibê zemanekî melakek ji camiyê derket, Hinek însana bi dara danînê de û tekbîr tanîn digot tekbîr Allahu Ekber dibê seyda goyaw ku ez camiyê derdikevim ka meyzênin kes jî nehatiye camiyê yekî go vê li mêja sibehê tê camiyê û qiyafetê wî qiyafetê misilmana ya û ji devê wî la îlahe îllallah derdikevê Quranê dixwênê li mêj dikê win dara deynê win dibê la îlahe îllallah tekbîr. Ê hûn çawa wilo dikin? Vêca gelê misilmana bi va însanê aşirî neyêne xapandin. Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem dibê wextê ku fitne derket hûn şipiyakirî bin, rûnin. Hûn rûniştî hûn rûniştî bin, xwe dirêj kin. Yanî nekevne nava fitnê de. Însan wextê ku têkeve nava fitnê de wê her xerabiyê kê. Muhammed bîn Ebû Bekir kurê Hezretî Ebû Bekir bi reha Hezretî Usman girt, kişkişand. Hezretî Usman goya Muhammed go go bavê te te dîtibane di vî halî de wî çi ji te re bêjê? Yahûd kurê Hezretî Ebû Bekirî ez dostê bavê te me, tu çawa bi reha min digirê û tu kişkişênê, tu ji xwe fêt nakê? Dibê eqlî hate serê wî, dibê xwe da alî ema wî hevalê pîs bi xwe re anîbûn, Erê wî nekuşt ema hevalê wî çi kirin, Hezretî Usman şehîd kirin, hastûyê wî şikandin, destê pîreka wî jê kirin, tiliyê wê jê bûn, yanî tev fitne. Kê wilo kir, misilman ewlo kir. Ya ji ber wilo însanê misilman gereke xwe ji fitnê dûr kê. Însanekî misilman di vê esrê de wextê tiştê Xwedê jê re ferz kiriye bikê. Û tiştê Xwedê Teala gotiye neke go nekê ew însan wê herê cennetê. Yanî wextê îmkan hebê tiştê go Xwedê li me emir kiriye gerek em wa bêne cî. Wextê em nikaribin bêne cî em ji wa tişta ne mesûl in. Em ji wa tiştê go em karin bêne cî em ji wa mesûl in. Wêje meyzênin ê go Hezretî Elî şehîd kiriye navê çi ye Ebdurrehman e. Navê musulmana ya, kurê musulmana ya, ema çi kiriye Îmam Elî şehîd kiriye. Helbûkî Hezretî Elî di heyata xwe de ji pûta re secde nekiriye çunkî bi zaroktî hate ba pêxemberê me, ji ber ku hê bi zaroktî musulman bû negiha ku ji pûta re îbadet bike. Ji lo wextê ku dibe Hezretî Elî dibe kerremallahu wechehu dibe Xwedê Teala wecihê wî şereflî çêkiriye, keremlî çêkiriye, qîmetlî çêkiriye çunku ew serî sadece ji Xwedê re tewandiye. Ji kesî dî re netewandiye, ji têkî weke Hezretî Elî jî bi navê kufrê wî şehîd kirin û kirine fitne ji misilmana re, Vêga jî mesela Hezretî Elî wextê ku em heyata wî dixwênin, em wa aciya dibînin, piştî wefata wî jî. Kurê wî Hezretî Hesen zehîrlemîş kirin, li Kerbelayê jî kurê wî Hezretî Huseyn şehîd kirin. Ê ku ev tişt kirin jî hemî jî kî bûn? Hemî jî misilman bûn. Ev însan şehîd kirin, ê wê çawa roja qiyametê wê cewaba xwe dine Rebbê xwe? Îca ji wilo gelê misilmana gereka me eqlê xwe bidine serê xwe, em tobe bikin, wa Remezan jî bi ser me de hat, em bêjin em bê ya Rebbî min tobeya heçî gunhê gom kirine xwezî min nekirane ez êdî nakim. Ya Rebbî tu me ef û mexfîret bike, Ya Rebbî tu ciyê me teva bixê cennet, Ya Rebbî di dunyayê de tu xweşiyê bidê me û di axretê de jî xweşiyê bidê me, tu hefza me ji agirê cehenemê bikê, me û ehlê me û aqrebayê me û dê û bavê me û zarokê me û memleketliyê me ji qeza, bela, afeta muhafeze bikê. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum. Ve rahmetullahi ve berekatuhu.